Hekar ev nêzî du hefte ye Partiya Demokratîk ya Gelan HDP di nava partiyên muxalefetê de dest bi hevdîtinan kiriye. Hefteya borî bi Partiya Saadetê ew hevdîtin dest pê kiribû û îro jî duh jî bi serdana Partiya Pêşerojê Ehmed Davutoglu hate kirin û îro jî serê sibê bi Partiya Dewayê re û niha jî bi Partiya CHP'ê re û Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu re hevdîtin berdewam dike. Mijara sereke ya van hemû hevdîtinan jî li ser sê armancan hatiye avakirin. Hekar em wê jî bibêjin. Hevserokên HDP'ê ragihandin ku ji bo ku pêşiya qeyrana aborî bê girtin û her wiha ji bo ku hilbijartineke pêşwext bi yek dengî hem di parlamentoyê de hem jî derveyê parlamentoyê bê ragihandin û ji bo ku dijî desthilatê bereyeke berfireh ya opozisyonê were avakirin ev hevdîtin têne kirin û çend xulek beriya piştî pişt niha jî wê Hevserokên HDP'ê Mîthat Sancar û Pervîn Buldan wê li gel Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu derkevin pêşberê qemereyan û derbarê naveroka wê civînê de wê daxuyaniyekê bidin. Bêguman hekar we jî behsî kir di heyama ku nirxê dolar her ku diçe li hemberî lîreyê Tirkî berz dibe û qeyrana aborî roj bi roj kûrtir dibe. Daxwaza muxalefetê ew e ku demildest li Tirkiyê hilbijartineke bê lidarxistin. Lê belê beramberî wê yekê desthilatdarî, Partiya Desthilatdar AK Partî û Partiya Netewperest MHP hevkarê desthilatê dibêje ku hilbijartin dê di dema xwe de Hezîrana 2023 de bê lidarxistin. Lê belê hekar dema ku em bere xwe didin nîşaneyan, dema ku em bere xwe didin lêkolînên ku hatine kirin, rapirsiyên dawî ku hatine ragihandin û her wiha dema ku em berê xwe didin daxuyaniyên dawî yên Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan her wiha pisporên nêzîkî desthilatê xuya ye ku wê hilbijartineke pêşwext were lidarxistin û her wiha pisporên siyaseta navxweyî jî dibêjin ku ger polîtîkaya aborî ya ku Erdogan ragihandî serkeftî bibe dibe ku di meha Hezîrana 2022 an de hilbijartineke pêşwext were lidarxistin û li ser Belê, belê, Voral, amadekarî tên kirin her wiha Voral taban HDP û CHP berdewam daxwaza hilbijartinên berwext dikin. Kelece Partiyê jî daxwaz dike îtir Partiya Ehmed Davutoglu nizanim Babacan û ev hemû partiya daxwaza hilbijartinên berwext dikin. Tifaqa Cumhur wekû te gotî MHP, AKP vê hilbijartinê red dike dibêje demê xwe de bêne kirin. Taban pakêja aboriyê jî hatike ragihandin lê bihayê lîreyî Her kêm bûye, biharê dolarî bilind bûye û rewşa aboriya Tirkiyê tevlî hev e. Xelk birçî ye, taban xelk nikare pêwîstiyên xwe yên rojane dabîn bike. Yanî ew ên ku rewşa Tirkiyê dişopînin gelo di vî çarçoveyê de fiilen dikare ew proje Erdogan aboriya Tirkiyê rizgar bike di vê demê destnîşankirî de? Hekar gelek nakokî ser derbarê wê yekê de hene ji ber ku ev polîtîkaya Erdogan Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandî di salên hefteyê de jî yanî bi qasî 40 sal beriyan ha dîsa li Tirkiyê hatibûn hatibû karîgerkirin dîsa hatibû ev polîtîka aborî serdest bû lê belê di salên heşteyê de ev polîtîkayê îflas kiribû û Tirkiyê qeyraneke mezin rû dabû. Heta qeyrana ku niha heyî ji wê qeyranê mezintir rû dabû. Lê belê hin pisporên aborî yên nêzîkî hikûmeta Tirkiyê dibêjin ku eger heye ev polîtîka ser bike û eger ku di nava çar mehan de ev polîtîkaya ku Erdogan ragihandî serkeftî bibe, nirxê dolar her di 10 lîreyan de bimîne yan jî kêmtir bibe, wê hilbijartin were lidarxistin. Lê belê beşek zêde ya pisporan ya aborînasan dibêjin ku ev polîtîkaya ku hatiye ragihandin demdirêj nîne û her wiha ji bo aboriya Tirkiyê jî ji bo welatiyan jî baş nîne ji ber ku nirxê dolar her çiqas bilind bibe wê kelûpel jî bilind bibin ji ber wê hindê li gel wê yekê wê enflasyon jî zêde bibe. Ji ber wan wan sedeman beşek zêde ya aborînasan vê aboriya polîtîkaya aboriyê ku hatiye ragihandin demdirêj nabînin û dibêjin Piştî sala di sersala nû vê hem zamên nû bi xwe bidin der û hem jî wê nirxê kelûpelan zêde bibe ji ber wê hindê jî dibêjin çareseriya sereke muxalefet jî dibêje abornas jî dibêjin çareseriya sereke hilbijartineke pêşwext e hekar. Belê Vural, Vuralê li Şimişil Enqere.